بۆ زانیاری زیاتر لەسەر مەترسیەکانی هێرشەکانی تورکیا بۆ سەر باکووری سووریا دەچینە لای هاوکارمان سیروان قەچۆ. سیروان وەک پەیامنێرمان زانا عومەر ئاماژەی پێکرد تورکیا دەستی کردووە بە تۆپبارانی تەلتەمر، ئایا ئەمە دەستپێکی ئەو هێرشانەیە کە تورکیا هەڕەشە دەکات بۆ سەر باکووری سووریا؟ بەلێ هێرۆ، یەنی بڕاستی ژ وەختا کو د ئۆکتۆبەرا 2019 دە ئەو رێکەفتنا ناڤبەرا ئەمریکا و تورکیە دە هاتە کرن ژ بۆ کو هەرێمەکە ئارام li wê deverê were çêkirin û bêçek bimîne ev yek şer hîn berdewam e ji wê çaxê de bi taybet ev devera ku zana di raporta xwe de jî behs kir navbera Til Temir û Zirganê de bi awayekî dikare bêje rojane şer li wê dekê di navbera hêzên Sûriyayê Demokratîk û artêşa Tirkiyê û Çekdarên Sûrî yên ser bi wê ve li dar e. Lê di sê rojên dawî de bi rastî asta şer gelekî bilind bûye. Ev dever ji bo her kesî girîng e. Tirk dixwazin wê deverê kontrol bikin heta ku rê li ber riya serekî ya M4 ku ew bi xwe riyeke navnetewî ye rê li ber bigirin ji bo ku astengiya deynin ber hêzên Sûriya Demokratîk. Ji ber wilo Yanî şer di wê astê de ye ku ew dever di navbera her du bajarokan de were kontrolkirin. Belê Sîrwan cigê li hêrişî mûşek babetێکی تریش لەوە دەچێت بووبێت بە شتێکی ڕۆژانە لەو ناوچەیە ئەویش هێرشی فڕۆکەی بێفڕۆکەوانە کە لەم ڕۆژانەشدا جێگری فەرماندەی گشتی هێزەکانی سوریای دیموکراتیک خانم ژیان عەفرینی تێدا کوژرا و سەرکردایەتی نێوەندی ئەمریکاش باسی لەمە کردبوو، ئایا ئەمە چەندێک مەترسی بۆ هاووڵاتیانی ناوچەکە دروست کردووە؟ Jalê metirsiyê de metirsiyeke mezin e ji ber ku hema ew jî her demekê di 2022 an de hêro li gor agahiyên xwecihî bêtirî 50 êrîşên firokên bê firokevan an ku dron ji aliyê Tirkiyê ve yan guman heye ku ji aliyê Tirkiyê ve hatine kirin. Di van çar rojên dawî de bi kêmanî pênc êrîş hatine kirin, bi taybet li devera derdora Qamişlo û hinek deverên din yên Kobanê û wan derûberan. Ji ber wilo evaya metirsiye ne tenê li ser em bêjin YPJ û YPG û Hêzên Sûriya Demokratîk ku serkirdeyên wan tên armanckirin lê her wiha ser jiyana sivîlan jî ji ber ku ev kes di nav sivîlan diçû tên ev hersî rêberên jin ku te jî behsa wan kir û koalîsyon yan rêveberiya Amerîkî ya artêşê jî behsa wan kir sê kesnî girîng bûn li Qamişlo bûn derdora Qamişlo bûn di nav sivîla dijîn ji ber lo jiyana sivîlan jî her gav di metirsiyê de ye û niha li bakur û rojhilatê Sûriyê kampêneke hatiye destpêkirin ku herêmeke bê firîn li wê deverê were damezrandin. Heta çi radeyê ev yek wê xelk guhdariya xwe bidênê, lê balkêş e ku name ji bo Neteweyên Yekbûyî, ji bo Rêveberiya Amerîkî û ji bo welatên Rojavayî hatine şandin ku ev herêm êdî rê li ber van êrîşan li vê herêmê werin girtin. باشە سیروان با بڵێین بەرپرسەکانی ناوچەکە ئەوانەی دەسەڵاتی ناوچەکەیان لەدەستدایە لەم بارەیەوە چی ئەڵێن؟ Rêveberiya Xweser her kes dizanin niha ew dever gelek alî tê den yanî him Amerîkî û Hesedê ji aliyekî de û him jî Tirk û alîgirên wê ji alîkî din de û him jî Rûsya û Îran û rejîma Sûriyê hebûna xwe li wir xurt dike ji ber wilo heya ew ne di rewşeke baş de yê bi rastî lê berpirsên wê dekê dibêjin divê civaka navneteweyî maytêkirinekê bike li vê demê ku Tirk êdî jiyana xelkê dikin armanc, ew kesên ku li van deveran û em dizanin ku piraniya bajarên Kurdan li bakur û rojhilatê Sûriyê li ser sînorê li gel Tirkiyê ne, çi êrîşeke were kirin, heger êrîşeke bejayî be ya asmanî be, yekser jiyana xelkên sivîn dikin armanc û Rêveberiya Xweser dibêje li gor rêkeftinên bi gel Rûsya û Amerîka ji aliyê Tirkan ve jî Qesede heta ku jê hatiye hêzên xwe dûrî van xalên sînorî biriye li gor xalên wan rêkeftinan û ew tenê Tirk in, aliyê Tirkiyê ye û çekdarên ser bi Tirkiyê ve ku hergav provokasyonan dikin. Spas Sîrwan. Spas.